هەوەکە پاراستنە ژینگەهەیە قەزا شێخان. بە دروژمەیەدا پێکڤە سروشتە شێخان بگۆڕین. هەردوو ڕێکخراوی نێودەوڵەتی ڕێکخراوە بەرەو ژینگەهەکە باشتر و ڕێکخراوە گەلێ ئەمریکی بە هەفکاری گەل سەرۆکەتیا باژێڕوانیە شێخان و بە پشکداریە گەنجێن پێکهاتەیەن شێخان هەوەکە پاراستنە ژینگەهەیە دەست پێ کرد. لە دەستپێکێ بەحسێ گرنگیە ژینگەهی و چاوانیا پاراستناوی و چاندنادارە هاتەکردن و پاشان بەرەو جادێن سەرەکیە شێخان پڕێکەفتن و دەست بە چاندنا داراکردن. بەرەمامەژی ئەوە ژینگەها شێخان بێتە پاقشکردن ji ber ku rêjeya ya karbonê du oksîdî karbon zêdebûnê de ji ber hebûna kêlgehên naftê û kêlgehên karebê û pêgirinebûna xelkî li nava Senderî de. Yekem tişt ew ku bêne hewê tewعiyê ku em dibêjne hûjdariyê em wana fêrken ka di ça serederiya ka dirist gel babetî ken nefsî wextî da em pişikdarken çendîn çalakiya da mîna çandina dara ku çandina dara tişêt kartêkirneka erênî û rolekê erênî di vî babetî da bigêrît ku hewayê manteqê ji pîsiyatiyê paqij ket û kartêkirneka erênî wisa li ser saxlemiya giştî û derûnê xelkî li vêrê peyda ket. سەرپەرشتە پرۆژە ژی وەسا بەحسێ مەرەم و گرنگیا vî projeyê dikat. Ekîd evan cure projekta du xalên here serekî hene ya êkê komkirina çînên û texe û komalgeh û aynên cuda cudayên devera şîxane bo hindê mefhûmê pêkvejiyanê di navbera evan gencan da berpa bitin. Her wesa xala duê ragirtin û çavdêrîkirina jîngehê ye taybetî jîngeha devera şêxan. Divê hewêda gencên êzî û musilman û kristyan û şebek bejdar bûn ji ber ku şêxan pêkvejiyanê berniyasa helwisa ji bo paqişragirtina jîngeh û hewayê vê deverê.